Silav û rêz. Di demekê de ku nakokiyên di navbera Hêzên Sûriya Demokrat, HSD, û hikûmeta demkî ya Sûriyê de derbasî asta şer û pevçûnan bûne, gelek çalakvanên Kurd behsa helwesta Amerîkayê di vê derbarê de dikin. Gelo helwesta Amerîkayê hatiye guhertin lê wekû xwe maye? Ji bo ronîkirina vê mijarê niha şîrovekarê siyasî Salih Cefer ji Holendayê bi me re ye. Mamoste Salih di vê nêzîkbûna Amerîkayê di van rojên dawî de ji bo Sûriyê bi giştî û bi taybetî ji bo Kurdên Sûriyê çawa dixwînî? Dem baş, silav li te û li temaşevanên Dengê Amerîka. Berî her tiştî em îro di kêlîkek dijwar re derbas dibin, xelkê me dorpêçkirî ye, di rewşeke ne aram re derbas dibe. Bi hêvî me rewş baştir bibe û Weftengaya ser xelkê me re derbas be. Bi rastî ji bo vê babetê divê em pişkekî bi şinda vegerin hinkî ev babetek nakok e û gelek pirs li ser tên kirin. Xelkê me jî di vê kêlîkên dijwar de pir dilê xwe maye ye û bi rengekî şaş carne vê babetê şîrove dike. Wek ku tu jî zanî gelek tê gotin dilê wan ji Amerîka maye ye û dibê Amerîka bi dev ji me berdayê, pişta me dev ji me alîkariya me berdayê. Bi rastî niha em dibê nêzîkî siyaseta dinyayê bibin wek siyaset ne wek hest. Amerîka ji li dinyayê gişî û her dewletê mezin jî bercewendiyê dinyayê hene. Bercewendiyê dinyayê jî ne girêdayî ne bi hestan de. Amerîka hat Rojhilata Navîn û hat Sûriyê û hat cem Rojava nav Kurdan ji bo şerê terorîsta bike, ji bo şerê DAIŞ bike. Ji ber vî hawî jî gelek kar bi hinekê dî re kirin, dî bi wan re xweş bi rê ve neçû. Dostaniya Kurdan herî baştir bû ji bo ji ber Kurd jî yanî ji bercewendiya me jî bû jî em jî li hember DAIŞ'ê û li hember kesên ku berî xwe dane me û dijmentiya me dikin bikin. Bercewendiyê me û Amerîka bûne yek û ev karê bûyî ji bo şerê wek dibêjin hêzên terorîst. Ji ber vî hawî xelkê me ev yeka ji pêşiyê de ne pir zelal bû, ji wan bê ino Kurdan yan hêzên Kurdî ya tevgera Kurdî hevpeymanek siyasî bi Amerîka re kirine. Amerîka hatî ji bo piştgiriya gelê Kurd bike, ji bo doza wan biserxê, ji bo mafê Kurda bi dest bînê. Amerîkan jî gelek caran vaya zelal gotiye, ê me Em li vê derê ne ji bo wek dibêjin têkbirina hêzên DAIŞ'ê. Ji ber vî hewî jî vê dawî gelek bûyer çêbûn, xelkê me jî dişopînê ye. Sûriyê rewş hat guhertin, desthilatdariyeke nehat, Rejîma Esed çû. Ji ber vê hawî jî ev dewlet îro ew wek dibêjin ya fermî ye, ya pejirandî ye ji alî dinyayê de. Xuya dike Amerîka nerîna xwe guherî yanî bi dewletekê re bidê bisînê ne bi hêznê leşgerî re. Û em girê din bi Rojhilata Navîn de jî ev hêzên leşgerî Hizbullah bê, Hemas bê, Heşdê Şebî bê û em xwe nexapînin em jî Kurd yek jî em hêzek ne fermî ne. Ji ber vî hawî Amerîka xwest bercewendiyê xwe dîtin bîtir bi dewleta Sûrî ne bi paytextê re, bi dewleta fermî ya pejirandî re. Ji ber vê hawî aşkere ji me re gotin hêza yanî şerê me yê DAIŞ'ê bi dawî hat îro dewleta Sûriyê rejîma Sûriyê çêbûye dibê win îro tevlî hindir vê dewletê bibin bi vê dewletê re kar bikin û em ê alîkariya wan bikin ji bo win cî xwe tê de bigirin. Yanî birêz Tom Barak zelal dibêje dibêje Sûriye niye dibê Kurd jî cî xwe tê de bigirin mafê Kurda jî tê de hebe. Ji ber vê wê jim heger em dûrî hesta bin, helwesta Amerîkî du beş in. Beşek leşgerî zelal e ji bo wek dibê şerê terorîstê û beşek siyasî heta radeyeke baş alîkariya Kurdan kirin ji bo Kurd mafê xwe di hundir Sûriye de bibînin. Niha kêm be zêde be me tiştekî dî ye bes ên hal erdê va ye. Baş e yanî niha tu yanî wekû em bêjin siyasetmedarekî Kurd tu dibêjî Kurdên Sûriyê divê çi bikin ji bo ku vê alî vî aliyê siyasî ji aliyê xwe de yanî kêmaniyê tê de nehêlin yan jî dagirin. Niha ya me Kurdên me bi rastî hêzên me Kurdî ev kar kirin jî yanî. Hêzên me li Rojava li Kurdistana Sûriyê bûn yek, konferansa yekbûyî çêkirin û niha Başûrî Kurdistanê jî ariya me dike, li wê derê jî hev didîn û bi berpirsiyarên mezin yê Emrîkî re rûniştin ji bo îcar rewşa Kurdan ya siyasî şîrove bikin, ne tenê ya ya leşgerî ku li erdê hebûyî. Baweriya min de Kurdan karî xwe baş kir û ji Emrîka re zelal gotin, em di vê Sûriya ne de divê cihê Kurdan hebe, divê mafê Kurdan hebe. Emrîkiyan jî di dîtina min wek min got bel yanî ne li gor xwesteka me ye lê Emrîka rola xwe lîstî ye yanî ku Kurd mafê xwe di hundir Sûriya ne de hebin. Lê hîn Sûriya tev de ne arame hîn projeya siyasî tev de bi Sûriyê de sekiniye lel alî me tenê. Ez bawer dikim ta vê radeyê yanî Amerîka piştgiriya me kiriye wek welew wek em dibêjin ne li gor daxwaza me bê. Lê ji ber vî hawî jî divê em karî xwe berdewam bikin û em tim ji hêzên mezin bixwazin wek Amerîka wek Fransa ji bo piştgiriya doza Kurd bikin ji bo em ciyê xwe bigirin mafê xwe bi dest bînin. Di derbarê em bibêjin danûstandinên Kurdan bi hikûmeta Dîmeşqê re, tu dibêjî hikûmeta Dîmeşqê, hikûmeta demkî ya Sûriyê roja îro çawa serederiyê bi vê rewşê re dike? Hikûmeta demkî ya Sûriyê xelkê Sûrî nepejirandiye. Yanî em bêjin ku wilo bi nav bikin, em bêjin hîro xelkê Ereb kê xelkê dîn kêm netew mezhebî çi bin, Rewşa Sûrî siyasî hîn tev li hev e. Na hîro hêzek tenê hatî desthilatdariyê dike û hikûmet çêkiriye, hêza demkî ye. Sûrî kesek tê tune ne, ne em tenê, ne Kurd tenê. Ewana dibêjin, dibêjin em kar dikin ku vê em qonaxa demkî bimeşînin, bes heya niha tiştekî erênî nekirine ji bo Sûriyan gîl li dor xwe bigirin. Ev jî rexneyeke ne beş me Kurda tenê, ji ji Duriziya heye, ji Elewiyan heye, ji hêzên Sunnî, Ereb yê lîberal, yê demokrat yanî Sûrî bi tev de bêpar in hîro ji vê desthilata demkî ya ku li Şamê heyî. Ne Kurd tenê. Belê. Baş e mamoste helwesta Ewropiyan yanî tu li welatekî wekû Holandayê dimînî yanî Ewropî di vê derbarê de yanî rewşa em bêjin helwesta wan çawa ye û pêwîst e di vê qonaxa di van rojên niha yên asê de ku li Sûriyê nakokî çêdibin ev nakokî derbasî asta şer û pevçûnan bûne divê Ewropî çi bikin helwesta wan çawa be? Ewropî jî wek Emrîkiyan bi du bi du çavan li Sûriyê dinêrin. Çavekî Sûriyê wek dewletek di herem di Rojhilata Navîn de û ev bûyerê di Rojhilata Navîn giştî de bi tevayî ber çav dibin ji bo ewlekariya heremê û ewlekariya Ewropa û dinyayê bi tev de û bi çavekî li hundir Sûriyê dinêrin wek hundirîn problem û kêşeyên ku di hundir Sûriyê de hene. Dibêjin yanî wek Emrîka ew jî Ewropî jî dibêjin em hêvîne Sûriye ke hebe hemû netew û ol tê de cihê xwe bigirin. Lê ev Ewropî niha yanî ez dibêjim ew jî wek Emrîka armanca wan sereke ne ji bo ku kêşeyên hundirî Sûriyê çareser bikin, bêtir mijûl in bi kêşeya Rojhilata Navîn bi tevayî û Sûriyê jî wek dewlet aramiya di Rojhilata Navîn de bi tenê. Lê di warê Kurdan de dibêjin, dibêjin em bi mafê Kurdan re dibê Kurd cihê xwe bigirin. Helwesta niha em lê nêrin sist e bi rastî. Wek wek helwesta Emrîkî yan gerek em wek Kurd yanî wek heta Ereb heta Sunnî hêzên Sûrî gişkî dixwest helwestek zelal hebe Li Sûriye hêviya xelkê Sûrî, Kurd û Ereb teva hebû ku rejîmek were qonaxeke demkî dest pê bibe, xelk giş beşdar be, Sûriye berve aramî û welatekî yekbûyî û demokratîk be, ne bi vî şêweyî ku anha heyî. Baş e mamoste pirsa dawî ev yek tiştên tu dibêjî çiqas li gor xwendina te ji vê rejîmê re ji bo xwendina te li daxwazên Kurdan ji Sûriyê re û ne tenê Kurdan pêkhateyên din re jî Ev yek çiqas pêkan e li Sûriyê bibe? Yanî mumkîn e ku ev tişt bibe li Sûriyê? Rejîm di bin bandor di bin bandor û zextên derve de ev tiştê niha dayî dayî Kurdan û pejirandina hinek mafên Kurdan ne ji bo ku rejîm pê bawer e ev rejîma. Ev rejîma tek alî ye, yek reng e, xwe tenê dibîne. Ev tiştê hanî ku vê dawî ev hatî dayîn ji bo Kurdan, pênasîna Kurdan û zimanê Kurdî û hinek mafê Kurda ji zext û dewletên derve, ji Amerîka û ji Ewropiyan hatiye û ji hêza gelê Kurd jî ye. Ev jî Kurd êdî nema paşguh dibin. Lê ev rejîm bi xwe Tiştê heya niha em dibînin û Sûrî jî gişkî dibînin, bi rastî vê prosesa ew vê qonaxa demkî xweşik bi rê ve nabe û xuya dike dixwazin bi tenê bimînin mixabin. Belê şîrovekarê siyasî Salih Cafer tu ji Holanda re me re bûyî gelek spas ji bo vê dema te. Spas ji bo we jî silav.